ronahiya rêya me. Weke tê zanîn ev 26 salan Rêber Apo li giravê Îmraliyê girtiye. Ev 26 salan tecrîd li ser Rêber Apo heye. Bi taybet van salê dawî jî di navê cezayê disiplînê dixwazin bi temamî dengê Rêber Apo qut bikin. Dixwazin serokatî û gel ji hev qut bikin. Herî dawî di 23 Cotmehê de li ser navê malbatê Omer Öcalan bi Rêber Apo re hevdîtin kir. Duê hevdîtinê de ji Rêber Apo gotibû tecrîd hêjan dewam e. Ji bo jî divê em gotinê Rêber Apo ji xwe re ji xwe re esas bikin û bizanin ka Rêber Apo dibêje çi û em wî fêm bikin. Ji bo jî em jî weke ciwanên Mexmûr, weke xwendevanên Mexmûr heya ku em rêberê xwe azad nekin, weke fîzîkî em Rêber Apo azad nekin, em dest ji çalakiyên xwe bernadin û em her tim li ser linga bin û em ê her tim li ser bîr û felsefeyê wî biçin. Bijî Serok.